Ji bilî ku Êzîdî ji rûyê jin û jinxwaziyê ve çi têkiliyê li gel ayîneke dî nake. Di nav xwe jî de çendîn çîn heyne ku ji yek û du cidayî ne ji rûyê ayînî ve û erkên wan ên ayînî du cidayî ne. Vê carê em ê bal bikêşine wan çîne di nav Êzîdiya de û çawaniya erkên wan ên ayînî û gêrana wan. Destpêkê bi rastî ji ber ku ola Êzdiya oleke kevn e, Ji ber vê hindê ye fere her car wextê em behsê êzdiyatiyê bikeyn an tiştekî taybetmend bi êzdiyatiyê ve, em bêjîn ku ev ole ya du qonaxa raborî du qonaxêt serekî. Qonaxa êkê ya mêjûwa êzdiyatiyê berî hatina Şîxadî bo Lalişê, qonaxa duwê piştî hatina Şîxadî bo Lalişê. Mesela, wek sîstem yê ku di nav êzdiya de heyî berî ku Şîxadî bête Laliş. Êzdî hebûn, êzdiyatiye berbelav bû li Kurdistanê. Te dît hingî du çînêd serekî hebûn di nav êzdiya de, çînekê digotinê Pîranî, çîna dî Mirîd bûn. Eva her du çînêd serekî bûn. Ser wî demî jî yanî hindekî bi nav û deng hebûn wekî Pîr Hesin Meman, Hatan Hoj dê tu bînî Pîr Hesin û eve Pîr Mam e Hatan Hoj dibêjinê Pîr Mam sernavê Pîr Mem e. Eve wek mêjûwek û wek nemûnek ku berî ku Şîxadî bêtin. Piştî Şîxadî hatiye Lalişê bi rastî Şîxadî Wek xasek, Şîxadî wek oldarekî mezin, ewî qarî hindek karêt gelek mezin biketit nav êzdiyatiyê de. Ew karêt wî kirîn hetan hon nav me, êzdiya, em dibêjînê hed û sedêt Şîxadî. Şîxadî sîstemek î nû dana di nav êzdiya de. Ew sîsteme niho Em berê xwe deynê eva hezar sala hewe Şîxadî heta niho êzdiyatî i ser wî sîstemî, i ser wî dezgayî ê ayînî, li ser wê rêxistina ku Şîxadî dirust kirî pirêve çitin. Çînyatî di nav êzdiya de di wextî de hat bo rêxistina êzdiyatiyê. Ne bo meseleke îstîqlalî yan îstîqlal bikin ew kin mixabin noka bîye îstîqlalî û gunehî û ewê. Ev çînatî jî berê nebûn. Berê me du çîn hebû berî Şixadî, Adna Şixadî pîr bûn. Ew karêt ayînî radibûn û êt civakî êt serekî û mirîd hebûn. Piştî Şixadî hatî çîna Şixadî êkê çîna şîxa jik li ber çîna pîra dana wekî yek ew çîna wan li dana. Piştî Şîxadiyê êkê mehfelek çêbû gotinê mehfela Êzdiya. Da mîrgehêt Êzdiya hemûa pêk vedanên. Mîrgeha Soran, Şêx û Bekir lê bû, mîrgeha Zozan Sicadîn lê bû, mîrgeha Şingarê Şerfedîn bû, mîrgeha Helebê Şêx Mend bû, mîrgeha Herîrê Şêx Pîr Heslimeman bû, mîrgeha Kerkûk Nasirdîn bû. Her ev mîrgehê Êzidî hemû pêkve hatine girêdan. Li kê derane girêdan vê mehfela Lalişê hatiye çêkirin wek rêxistineka îdarî, civakî, dînî. Hate danan bi wan. Vêca tu wê mehfelê de rêûrism cuda kirin û hed û sed danan bi wekî êzdî dibêjin hed û sed danan. Ew dabeşkirina erkêt êt çîna bûn û erkêt zilamêt ayînî bûn. Vêca ev çîn nehatine dirustkirin di vî wextî de, wextê mehfelê de hatine dirustkirin. Wekî min gotî berê du çîn bûn. Niho jî tu wextê berê xwe de Lalişa Nûranî gelek cara rê û rismêt ayînî lê têne gêrran, il cemaya, il cejna çilê havînê, çilê zivistanê, gelek rê û rismê dî dê tu bînî il celsa şîxadî semayek tête kêşan. Di pêşiya semayê de feqîrekî şîxadî bi rê ve diçitin. Tancû hilê di ber de ew cil û bergê taybet in yê şîxadî, ew feqîre jî wextê wan tancû hila di ber xwe dike tu di pêşiyê de diçit ew bi nûneriyatiya şîxadî diçitin. Li dû wî du rêz bi rê ve diçin, semayê dikêşin. Her rêzekê heft kesê tê de. Di nav wan rêza de dê tu bînî çînê di êzdiyayê tlê, şêxê tlê, pîrê tlê, mirîdê tlê, her wesa jî hindek dîndarê tlê ji hemû çînê di êzdiya wextê behsê şêxaniyê dikeyn, adanî ne, şemsanî ne, qatanî ne, wextê behsê pîraniyê jî dikeyn, Hindek pîr herêk ji sulaletekê di nav wê rêxistinê de. Melek Şêx Hesen Şêxê Çêx Şêxê bû. Şêxe Şêx Hesen ji ber xatira Melek Şêx Hesen û ew nîşanê 700 Şêxadî û Melek Şêx Hesen danîn. A em Şêxe Çêl Şêxî ne. Şêxe Şêx Hesen Şêxe Çêl Şêxî ne. Şoxlê Şêxa lêv mirî de tên li xêrê digerîn lêv mirî de. Heka hin mirova pêk nekir çin tên pêk dînin. Şuxlê şêxa xaseten lê mirî da bes ê xêr û xêrat heya û dua li mirî da bikin û rêt baş pêşî mirî da bikin û hed û seda pêşî mirî da bikin û şuxlê şêxa ev e. Şuxlê wekû doyê çûna metirgalgale zêde hizba wan ev ne şuxlê şêxa. Şêx û pîr ev şuxlê wan e. Şêxe şêxizna şêxê çend hemû wan e. Pîrê Hesil Mama, Pîrê Çend Temama hemû kêna. Ev her do şêxaniyê mala adaniyê şêxe çend mirî da hemû ya û Pîrê Hesil Mama, Pîrê Çend mirî da hemû êna. Şoxlê van î başqa ye ên şêxa. Mehfela Şîxadî ye berdewam bû, ew meclisa Şîxadî ye berdewam bû heta van salê dimayê. Bes ji ber ku gelek cara Bila bêjîn qetil'am, gelek cara firmanêt mezin bi ser vî miletî de hatin. Egerê wê hindê welê hat ku dê bêjîn di Kurdistanê de ku beşek bû ji Iraqê, dê bêjîn sala 1921 ê ev welata, ev Iraqa bû memleket. Piştî nemana dewleta Osmanlî. Piştî memleket hatiye dirustkirin li vî welatî, hingî biryarek hate dan go êzdî yê di vî welatî de heyn û ew êzdîne wan civateke hey bi navê Civata Ruhanî ew kar û barê wan birêve dibet. Heta îro jî dê tu bînî ew Civata Ruhanîye berdewam e. Serkêşiya wê civatê diket Mîrê Êzdîya. Endamê wê civatê Babê Şêx e, Pêşîmam e, şêxê wezîr e, meznê qewala ye. Ew bi xwe ya dirusttir. Civata ruhaniya berê ya serdemê Şîxadî ew 14 kes ne ne ew yê di semayê de semayê dikêşin. Bes min gote te ji egerê ku gelek karîsat bi serê vî miletî hatin heta îro ke ev civate bi wî rengî lê hat. Niho di van sedsalê di borî de dê tu bînî me civateke ruhaniya heyî, dê bînî tu wê civatê de herêkê karekî taybetê heyî. Wextê tu dibêjî Babê Şêx, Babê Şêx coqeteke taybeta heyî. Kî ne coqeta Babê Şêx? Koçekê Başîkê, Koçekê Behzanê, Babê Gavanê Beravê, Pêşîmamê Êsiya ku ew jî pêşîmamê Babê Şêx e, her wesa xtiyarê Şêxan yê Êsivnê û yê Baskî. Eve dê tu bînî ne ev ne bi tinê, gelek çilegir, gelek micêwir, gelek ixtiyar û xilmetkar jî bi evê coqetê ve digirêdayîne. Mezinê qewala di vê civatê de, dê tu bînî jimareke mezin ji qewala pêve ye girêdaye. Ew qewalne çû rê û rismê di ayîniyê di êzdiya bi rê ve naçin bêy def û şibab û bêy qewl û qesîde û mishabet. Egerê mana me û berdewambûna me hebûna evê evî dezgayê ayînî yê kevne yê ku heta îro key berdewam. Belê, lêre pisyarek tête kirin, erê ev sîsteme, ev dezgaya, eve ê gehiştiye qonaxekê belkî kêşe û girift û muşkîlê di vî miletiyê de zêde bûyîn. Li hêre yefere hindek ji kurê di vî miletî, êzdiyê di şereza, yê di ku xemxorê di berdewamiya evî ayînî, vêt li hêre Dezgayek ew dezgaye bête nûjenkirin. Çawa serdemê Şîxadî ew dezgaye nû hate çêkirin û 700 hatine danan, vêt niho jî hindek xemxor hebin, harîkariya evî dezgayî, evê muessesa dînî ya kevn ya êzdiya bikin da ku biqarit ev dezgayê nû bi erkê xwe rabit, çengu belkî kêşe û girift û guhorînêt mezin keftine dinyayê. Her êzdiyekî şêxê xwe wê heyî û pîrê xwe heyî. Şêxa jik şêxê xwe û pîrê xwe heyî û pîra jik şêxê xwe û pîrê xwe heyî û mirîda jik her wisa. Li vê derê de têne dabeşkirin. Sê çîn heyne, çîna şêxa, çîna pîra, çîna mirîda. Eva her sê heyne. Li çîna şêxa jî gelek erûme heyne yanî babik heyne. Gelek dibêjinê erûme bi erebî, babik heyne yanî reh. Rehê tuan heyne, şemsanî heyne, adanî heyne, qatanî heyne. Eva sê şêxa jî derdikevin. Li pîra 40 pîr heyne. Pîr heyne. Serokê her 40 pîra Hesilmeman e. Eva wê mehfelê de wisa dirust kirin. Şêxê Şemsaniya min got, Adanî Qatanî. Êz Şemsaniya binemala Êzdînemîr in. Êzdînemîr bi xwe wextê Şîxadî hatî Êzdînemîr pîr bû bes ew çîna wan kirine şêx. Navê şêxa ser danan. Eva Şemsanî eslê wan pîr in. Şemsanî gelek heyne. Şêx Şims heye, Şêx Tokil heye, Amadîn heye, Babadîn heye. Gelek yanî gelek ew in. Yanî Şêx Şims bi xwe neh kur hebûn. Herêk navekê li ser. Vica Êzdî dabeşkirîne ser van ewa. Şêxê Adaniya jî ew ê teyn, Adanî jî teyn. Adanî binemale Şixadîn e. Şêxê Şêx Hesen in. Şerfedîn e, Îbrahîm el Xetmî ye, Şêxê Êtîma ye, Şêx Zêndîn e. Eva Şêxê Adaniya. Êd Qataniya ji wê teyn êd binemala Mala Mîra Mihemedê Batinî ye ku Mala Mîra noş war Mihemedê Batinî ye. Şêx Ebdilqadir e, Şêx Îsmaîlê Enzelî ye, Şêx Ûbekir e. Û ê ê master ji hemû ku xelqet ber xwe kirî Şêx Ûbekir bû di bina vê malê de û mîr bû li îmaret Soran. Û salê cak em çira ba mirî da ew xêrekê jî da em bijin fers. Yanî ser me fera em bêna ew ê ferzê. Ew dibêje fers bes ew fera. Şêx çê de ba mirî. Heke şêx malê milyarekê karibê her şêx lazim e çê ba mirî de xwe. Weke şêxê belenga jî bê lazim e çê te ba mirî de xwe. Û mirî jî heka dewletî jî bi çendî zengîn bê her lazim e şêxê wî çê te ba li salê cakê nanê wî bişkênê bi 700 danî nanê wî bişkênê. Û nanê wî bixwe pa yekî jê duayê lê ka û ew ê xêra xwe înê û ferza xwe înê û çî Xwedê xêra vî di dilê wî wê ta balê ba miriyê şêxê xwe û destê wî maç kê û bi serê xwe venî û vê şêxê me duayê lê bike. Ama were were kerem ka roni elbam roni awara de roni şagala roni amowa وکه شیخ چه ما مرید هچی انسانی اف حد دانین هچی انسانی بسکاوی نهاتە گرتن لە ناکەوێ بەر وەگەی مەلەک شێخ حەسەن و خودانە لازم بسکاوان بگرێن دا بکەوێتە بەر وەگەی مەلەک شێخ حەسەن بسکاوان شێخ ئەوەکەم چنە وها ئەمێر و گەرنا سەرێ قوچێکن بەرێ کێنەتە دەست سەرێ قورما بستک کردبان و نو مەسموح بوو سەرێ قوچێکن ئەبژێ ئەف دەستوری خودێ بسکا بسکانە بسکا شێخالێ شەمسانە شێخ سعیدی شەمسی یەکشوانە شێخ بابکە سەرمەکانە لەیلول و لێت قێدر سورة الرحمانە دجیا لێ کەتن وەک بارانە کاف بلمن چون ئەسمانە یا شیخادی و مەلە شێخ زوو شێشم تژوی سری بگی چێل سەریانە و تژوێ مالێ بگی چێل مالانە و تژوێ بسکێ بگی چێل بسکانە بژێ دەستورا شێخادی و مەلە شێخ نەدرێ بێ بسکێ یا گایە یا بەرانە نەدرێ بێ بسکێ بژێ یا گایە بەرانە vê ئام ئێزدید بەلەنگازن و ئێزدید بەلاڤن ئەم هیڤێش خوداناتکن متبژن نەدرێ vê بسکێ وەک ژێ هاتنا مریدا ئەم وها سەر میر سەرێت کن ئەو لازم یەکێ بکوژن بەرێ هەر بسکەکە لازم و دەبی حەکێ بکوژن و یەکێ بنە شێخ نها ئەم دبێژن یەکێ بکوژن و فتۆچی خودێ کرا درێوە خێراف درێوی بنەما و ئەم سامحینن و متکێ من خودێ تەمامە و ڕەحمەدا و بابت هۆدارە عەبدو عابسکێ مهدرێ. No êzdî berbelav bûn li dinyayê xirê. Bo vê berbelaviyê divê ciwaba gelek pisyara bête dan. Êzdiyê li Ermînya, yê li Corcya, yê li Rûsya, caliyatêt mezinêt êzdiya îro yê li Almanya, li Emerîka, Swîdê, li hemû dewletêt Skundinafî li dinyayê guhorîn çêbûn jiyana êzdiya de. Wextê guhorîn çêdibin di jiyana êzdiya de ew dezgayê me yê kevn bi tinê Têra hindê naketin ku kar û barê êzdiya bi rê ve bibetin. Vêt ev dezgaye jî bête nûjenkirin, vêt hindek civatît nû bêne dirustkirin da ku harîkariya evî dezgayê ayîniyê kevin bikin da ku berdewamiyê bidenê. Em gelek cara dê bînîn feqîrê teyn, feqîrê şîxadî. Feqîr ew in ev yê xwe tişkînin bo xizmeta şîxadî û belkî Xerqey di ber xwe dikin ke ew jî cilûberkekî ayînî taybet e. Hindek feqîrê teyn mirîd in, hindek feqîrê teyn pîr in, hindek feqîrê teyn şêx in. Eve wextê tu dibêjî feqîr, feqîr yê ji hemû çîna heyn ku xerqepoş in û ewî karê taybet dikin yê bi feqîriyatiyê ve girêdayî. Dê mîne çîna qewala Qewal îro roj yên nav êzdiya qewal in bes hemû ji çîna mirîdan a. Merebî, Merebî ew jî hindek jê mirîd in, yanî dê tu bînî êk merebiyê wî mirîd e, ew bi xwe jî mirîd e û dê tu bînî êk merebiyê wî şêx e, êk merebiyê wî pîr e. Li vê hindê çînê di serekî şêx û pîr û mirîd piştî şîxadî, Di nav şêxa de Adanî, Şemsanî, Qatanî. Di nav pîraniyê de 40 binemal ku pîrê Hesilmeman ew dibêjinê yanî wekî dibêjin ew pîrê 40 pîra ye û mirîdînî. Ema feqîr û qewal û merebî ev e feqîrê teyn mirîd û yê teyn pîr û yê teyn şêx. Êzdî ji ber çi dibêjin êzdiyê ê neqî ê resen? Çenku bi zewacê têkiliyek çû miletî dî nekirîne. Ne ya cû e, ne ya mesîhî e, ne ya bisilman e. Her man êzdî dibêjin resen. Û reseniyata wan ji ewê têt, keltûrê wan, duayê wan, hemû tiştê wan bi kurdî ye. Vêca reseniyata wan ji ew e ku têkiliya xal û xwarzatî li gel miletê dî nekirîn. Yek. Ya dî li nav êzdiya bi xwe de şêx dê çoba mala êzidî, pîr dê çoba mala êzidî navê de heram bû ew heş kiçeka wan biket an eweka wan biket ji ber wê kê ew heram kirin ku jêk nezewicin. Jêk nezewicin ji ber çunku têkiliya wan dikirin li gel wan û baweriya wan pê hat û gelêk bûn. Heram kirin dînî yan. Bes berî hingî net heram bû lê kutu. Mesela çîna şêxe hemû yek helal bû. Çi evê şêxa yanî erûmê şîxa şêxê Şemsanî û Adanî û Qatanî lêk helal bû. Piştî hingî wextê mehfel hatiye danan ew kir heram kirin. Piştî mehfelê jî heram bû bes vê dimayê hema kira yê helal bû piştî hingî heram kirin. Her êk çîna xwe mesela Şemsanî Dê Şemsaniya zewicit. Çê nabe ji Adaniya û ji Qataniya bi zewicit. Qatanî ji Qataniya zewicin. Ew dî Adanî ji Adaniya zewicin. Şemsanî Şemsaniya, Qatanî ji Qataniya. Her sê çî çê nabe ji êk û du bi zewicin. Em mirîd em metene ferqe nêve me û şêxa û pîra û em jêk nazewicin şêx û pîr jêk nazewicin û herekê hidûdê wî heye û em mirîd lazim em fito û ferzêd xwe em bidine şêxê xwe pîrê xwe axiretî heye merebî heye yanî hemû heye cida û wextê mesela me ev îro îda cejna pîra ye mesela batizmiya pîra ye êk xêr kete dil de em mirîd em ê xêra xwe kine nêv xêra pîrê alî û ê qedir imkan yanî Xwedê çi qede. Em êzîdiya sê tebeqeyê ne, pîr û şêx û mirîd. Em pîr bitir yanî bitir şêx û û mirîd û her yek yek du nezewicî yanî her mirîd ji mirîd zewicî û şêx û pîr her yekî ji tebeqa xwe zewicî û mirîd fetû heye li şêx û pîr jî.